Zebûra 36. Serwêrê sazbenda ra. Zebûra Davidê xulamê Xwedê. Neheqî çi ku emrî nepaka dike, ev yek eyan e dilê min va. Xofa Xwedê tune li ber çavê wan. Çimkî hilekariyê li ber çavê xwe dikin. Ku neheqiya wan eyan nebe û ji ber çavan nekevin. Xeberê di devê wan neheq û derev in. Fehmê wan tune ku qencî bikin. Nivînê di xwe de şêwra neheqiyê dikin û ser riyê di neqenc ev disekinin. Ji xirabiyê jî ev zivêr nabin. Ya Xudan, huba te heta ezmên e û aminiya te heta ewra ye. Heqiya te mîna çiyayê herî bilind e. Qerara te mîna awa here kûr e. Mêriv û heyvên tu xayî dikî, Xwedano. Huba te çiqas bêhimber e, Xwedêyo! Bendê dinê bin siya perê te de hêvirîne. Ewna ji xêr bereketa mala te têr dibin û ji çemê xayî begemkirî didî vexwarinê. Çimkî kaniya jiyanê li cem te ye. Bi ronaya te em ronayê dibînin. Huba xwe ji nasê xwe nebire û heqiya xwe ji yê sidqê dilê rast. Bira tayîna kubara negihîje min, destê nepaka jî min cî nehejîne. Hema ew e ketina yê di neheqî dikirin. Ew erdê xistin êdî nikaribûn rabûna.